Bavê qantirê ker e, çiqas bihêz be û bi kêr be. Ev çima? Ev mesela qantirê û kerê yan jî tajî û zirtajî gelek di nav civaka Kurdan de heye. Metelokê gelek hene. Berî derbas me bersiva te bêjê ji kerê pirsîn got bavê te kî ye xeyîdî hêşkî xeyîdî. Ma çima tu nabê mamê te kî ye amê te kî ye. Te dît amê hespa hesp xurttir ji kerê ye. Ev tê wê wateyê dema meriv ne resen bê ne esîl bê boş e bavê yekî tişkî dî bike tişkî karê xirab bike yan bêjin tiştê ew bike boş e tişka belkî ne cihê xwe de bê ev mesel lê wê wate ye wateya ev a eger bavê te kalkê te em bêjin kurd kalkê kurda gelek hene somerî hene mîtanî hene zakî hene ne resen bin em jî Em ne vîyo em ne tiştek in. Yanî çiqa em xwe jêhatî bikin û qewîn bibin em li pêşiya xelkê jî bin em ne tiştek in. Bi wê wateyê ez fêm dikim. Saet xweş. Rast. Ez jî dibêjim tevî hevalê xwe dibim mamoste Zevdîn. Yanî ev e mesela bavê kerê qantir e ji esaletê. Belê. Hinekî ji esaletê tê. Yanî wek tu bêjî Mezinê êlê berê digotin, tim û dayim neynika eşîrê ye. Bavê şiyar tim û dayim digot ku heger rojekî roja meqûlê malbatê winda bû ti carî jê netirse. Li ku dê bimîne wê sûretekî ji wê ji mezinaya xwe bide wê mentiqê û maleke mirov di wê dê de çêke. Ê esîl wê wilo ye tim û dayim mirov jê natirse. Vî rengî ye.